Xêrhatina wan dikin. Di şexsê rê heval Riza Altun û hemû şehîdên Kurdistanê bi rêzdarî bi bîr tînîn û em bejna xwe li hemberî keda wan ditewînîn û em deqeyekê di şexsê wan de rêzgirtin. Şehîd jînin, jiyanin, bê mirinin. Niha em mafê axiftinê didîn Havila Dilvîn. Rêbertî bi Manîfestoya Aştî û Civaka Demokratîk pêşiya me vekir. Em hemû vê dizanin ku pêwîst e em guhertin û veguhertinek kûr bijîn û bidin jiyîn. Wê demê pêwîst e em weke qada civaka demokratîk di asta têrker û pêwîst de vêya pêk bînin. Li Tirkiyeyê û Bakurê Kurdistanê piştî têkoşîna 50 salî sîstema yekperest, nîjadperest mecbûr bû ku Dexaleta çareseriyê bike. Rêber Apo bi însiyatîva tevgeriya û pêvajiya aştî û civaka demokratîk da destpêkirin. Bêguman rêbertiya me derveyê hiqûqa navnetewî ya heta ya Tirkiyeyê tê dîlgirtin. Hiqûqa Tirkiyeyê biryar û rêziknameyên Dadgeha Mafê Mirovan pêk nayne û rewşa rêbertiya me derveyê vê hiqûqê digire dest. Tişta ku sereke li hemberî Rêber Apo tên kirin li hemberî me tê kirin. Li hemberî me tê kirin. Rêber Apo rêberê gelekî ye û ji ber pirsgirêkên azadiya gelê Kurd li Îmraliyê tê dîlgirtin. Ev hiqûqa li hemberî wê tê meşandin li hemberî hemû gelê Kurd e û em li dijî van kiryaran çalakiya xwe didin meşandin. Bangawaziya me ya ji hemû saziyan re ev e. Bêguman di hiqûqê de wijdan nîne, maf heye. Hiqûqa li dijî rêbertiya me li dijî me ye. Ji ber wê em weke çalakvanên Wargeha Şehîd Rostem Cûdî ji nêz ve vê pêvajoyê dişopînin. Rêber Apo nameya xwe ya ji wargehê re şandî, erk û berpirsyariya me zelal kir. Rêbertî ji bona wargeha me xeta sor e. Em xwe weke endamên komîna Rêber Apo dimînin, dibînin. Her wiha çawa ku komîna yekemîn Amara ye, em ya duyemîn jî wargeha xwe dibînin. Bêguman erk û berpirsyariyên ku vê giran in. Û em weke gelê wargehê di ferqa vê de ne. Çalakiya me çalakiya komînê ye. Em heta rêberê xwe di nava xwe de nebînin em ê vê çalakiyê bidomînin. Em vê çalakiya xwe bi înşakirina komînan tacîdar bikin. Bangawaziya Rêber Apo ji bo jin, zarok û her ferdên wargehê derbasdar e. Bi hemû ferq bi hemû ferd û şehîdên di jiyan û bîranînên xwe de dijîn di komîna Rêber Apo de tacîdar bikin. Wê ev komîn bibe rêzezincîra komînên Kurdistanê. Wê sosyalîzma civaka demokratîk ber bi sosyalîzmê ve bibe, sosyalîzma netewa dewletê ber bi têkçûyînê ve. Bijî Rêber Apo, bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Serok jiyan nabe. Apo bêjî serok Apo. Jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Serkeftin, serkeftin.